Rojavayê Kurdistanê dema we xweş. Ji Rojavayê Kurdistanê dema we xweş be guhdarvanên Radyoya Dengê Gel. Heştê Adarê Roja Cîhanî ya Jinên Kedkar e. Ji bo vê rojê li Şehba û tevayî herêmên Bakur Rojhilatî Sûriyê jin li ser piya bûn. Gelo girîngiya vê rojê taybet ji bo jinên Bakur û Rojhilatî Sûriyeyê çi ye? Her wiha çalakî û peyamên jinan di vê rojê de çi bûn? Em ê van pirsan di mijara xeleka xwe ya îro de ji bernameya Ji Şehba li gel mîvanên xwe nîqaş bikin. Mîvanên xeleka me ya îro, Berdevka Hîlala Zêrîn a Kantona Efrîn û Şehba Şêrîn Reşîd tu bi xêr hatî. Hûn jî bi xêr hatine û hemî hevalên jin yên ku niha me guhdar dikin bi xêr û bi xêra wan dikin jî. Her wiha Berdevka Kongra Star a Kantona Efrîn û Şehba Rîhan Elo tu jî bi xêr hatî. Sax bê ser sera û ser çava. Belê spas. Destpêkê heval Rîhan heştê Adarê em li we pîroz dikin. Em bernameya xwe ji gel te de dest pê bikin. Ev roj taybet weke heştê Adarê girîngiyeke wê çawa di xeta şoreşa têkoşîna jinan de heye? Rastî jî destpêkê berî ku em dest bi yanî nirxandinê xwe bikin, em vê rojê weke di serî de li hemû jinên tekoşînvan, li hemû jinên kedkar, li hemû jinên ku ji bo azadiya xwe, ji bo tekoşînê, ji bo destxistina mafên xwe em pîroz dikin û di heman demê de em li Rêberê Rêber Apo Rêberê mirovahiyê em pîroz dikin û hevalên jinê ku di çeperên şer de yanî parastina gelê me dikin em wan pîroz dikin. Bi rastî jî wek taybet weke rojekê weke rojê heştê Azarê di nav netewî de hatiye îlankirin weke rojekê cîhanî ya jinan. Ev roj di encama tekoşîna jinên ku di berî niha bi 200 sal zêdetirî ku hewl dane ji bo mafê xwe bistînin Yanî ji ber ku em bibîn di sîstema wê demê de weke mafê wan û asayî sereke nedihat dayîn ji wan re. Ji ber vê yekê jî li hember vê neheqiyê, li hember needaletê, li beramberî em bibîn li karê ku dikirin li beramberî mêran wek wan bî lê ema heqê digirtin kêmtir bî. Ji ber vê yekê jî yanî li hember vê tekoşîn kirin. Zaten ev tekoşîna jina di encam de yanî serhildanên jin hatin meşandin, îhtîzamên jin hatin çêkirin, grevên ku di hundir yanî bibên kargehên dirîtinê de hatine çêkirin, di encam de li hember siyasetên ku li ser wan hatî ferzkirin yanî komkujiyên ser wan de hat meşandin, di encam de 129 jin hatin qetilkirin û hatin şewitandin, gihiştin asta em bibîn jiyana xwe bi dawî kirin. Lê di roja me îro de em dibînin piştî yanî demekî derbas bê piştî tekoşîna jina, piştî daxwazên jina, serhildanên ku hatine meşandin, meşên ku hatine çêkirin, çalakiyên jinê yên girseyî li seranserê cîhanê hatine meşandin. Di herî dawiyê di encama daxwazên jina bi pişniyara jinekî em ê bîn çalakvanê jin Clara Zetkin hat pişniyarkirin weke rojekî cîhanî ji bo jinan hat pejirandin di Netewên Yekbûyî de. Di demê tu li paş xwe dizêvirê tu sedekê tu dibînê yanî rastî jî yanî ev tekoşîna jin bi dawî nebûye ji ber ku bi salan heta rojê îro jî her jin tekoşîn dikin û di heman demê de bi taybet em weke jinên Rojavayê Kurdistanê jinên ku niha di Efrîn û Şehba de em dimînin em herî dawî dimînin bi taybet piştî derketina fikrê felsefeyê Rêber Apo hîn zêdetir em nêzî wateya vê rojê bîn ji ber ku me nas kir hîn zêdetir ji berê ku dihat gotin Cejna jina roja heştê Azarê yanî me digot qey rojeke tenê ji bo kêfxweşiyê, rojeke ji bo jinê hatî diyarkirin. Lê ema di rastiyê de demê hîro em dibînin heta rojê îro jî hin zihniyetên hene ku rastiya jin qebûl nakin, qebûl nakin ku jin bibin jin bibin xwedî maf di hundir vê jiyanê de û vê civakê de. Ji ber vê yekê jî Yanî ev tekoşîna bê hempa hatî meşandin ji milê hevalên jin de heta rojê îro jî yanî dîsa kedekî mezin hat dayîn, qurbaniyên mezin hatin dayîn, hevalên pir heval gihîştin asta şehadetê û heta rojê îro jî tekoşîna wê didomînin heta gihîştine vê rojê. Ji ber vê yekê jî em weke rêxistina jin li vê derê de em dibînin yanî ev yanî rast e em rojekê em tenê têrê xwe nabînin ji bo bibe roja jin lê ama ev tiştekî wateyê wê pîroz e ji ber ku hemû Bibîn vîna û îradeya jin, hemû daxwaz û yanî hêviyên jina di vê rojê de kom dibin dibin yek ji bo azadiyê, ji bo demokrasiyê, ji bo bicihkirina em bibîn xistina hemû mafên jinan. Belê spas heval Rîhan. Em werin gel te heval Şêrîn, taybet li Bakur û Rojhilatî Sûriyê çima girîngiya vê rojê heye? Em jî zatî roja heştê Azarê ku derbas bûye li wa pîroz dikin û li tevahî dayikên me Jinên me yên kedkar, yên tekoşe, yên berxwedêr, em bêjin hemû jinên cîhanê pîroz û bimbarek dikin û li Rêberê ku ev. Dendika şaristaniya nû derxistiye holê li Rêber Apo em pîroz dikin û bambarek dikin û em bi hêvî ne ku sala nû sala azadiya Rêber Apo ya fîzîkî bê. Niha çima em bêjin Bakur Rojhilatê Sûriyê ji ber ku rastiyekî Bakur Rojhilatê Sûriyê de heye. Rastiya ku şoreşa şoreşa jinê hatiye pênasekirin. Şoreşa ku tekoşîna jinê tê de deh taq peyam daye jiyanê. Di hindir cîhanê de li beremberî zihniyeta DAIŞ yên yên ku jin tune kirine, yên ku jin weke weke tiştekî bêjin bi bi zincîran kûle girtine, xistine nav bazarekî ji bo kirîn û firotanê dane nîşandan. Di şoreşa Bakur Rojhilatê Sûriyê yan jî şoreşa jinê de ev hemî zincîrên ku dane çêkirin sîstema destpêkê sîstema 5000 sal heta niha ew hemî zincîr hatin qetandin di hindir şoreşa jinê de yê ku de dendika xwe yan jî weke em bêjin Kulîkekî nû di hundir biharekî nû de biharê vê gelî de tê tê em bêjin vedibe. Ev ev dendik bi xwe hirû weke kulîkekî li cîhanê bîn daye yanî. Ser wê esasê jî bûye mînak. Yanî Bakur Rojhilatê Sûriyê Di alî ku jin tê de bibe pêşeng, jin tê de bibe xwedî sekin, xwedî biryar, xwedî rol, xwedî hêz, bikaribe biryara xwe bistîne, bikaribe jiyana xeta jiyana xwe diyar bike di hundir Bakur Rojhilatê Sûriyê ew dest pê kir. Yanî erê belkî meselen di di cîhanê de jî dibêjin meselen Bi taybet milî Ewropa de dibêjin îşte jin azad e û jin ew azadiyekî cewhera wê nîne. Em bêjin ji ber ku azadî nayê dandin. Azadî bi xwe tê standin. Eger di şoreşa jinê de di Bakur Rojhilatê Sûriyê berdewamkirina şoreşa em bêjin xeta tevgera azadiya jinê ye. Ev xeta ku Bi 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 xwîna hezaran hevalên jin hatiye nivîsandin. Şoreşa jinê yên Bakur Rojhilatê Sûriyê berdewamkirina wê xetê ye. Di Bakur Rojhilatê Sûriyê em hîro weke jin xweser tev digerin. Xweser xwe birêxistin dikin, xweser xwe meselen perwerde dikin, îdeolojiyekî em bêjin azadiya jinê, îdeolojiyekî jin Jina azad heye, em bêjin rehengên wê hene. Yanî di di bi rengekî bi sîstemekî cuda em xwe birêxistin dikin. Belkî di hemî şoreşan de jin hebîn. Di hemî şoreşên cîhanê de ji dîrokê de bigire dest heya roja îro jin hebîn. Ama jin çima nedihatin naskirin? Çima navê wan di di dîrokê de nedihatin nivîsandin? Çima mesela behsê wan nedikin? Ji ber ku Em bêjin weke tevgerekî bi xwe bikaribe xwe zêdetir birêxistin û perwerde bike û deng bidê cîhanê ew ew nebî. Ser wê esasî jî Bakur Rojhilatê Sûriyê bî dendika yekemîn yê ku tê de rêxistin û tevgera jinê tê de tê pênasekirin û tê belavkirin. Belê spas heval Şêrîn. Heval Rîhan em dixwazin yanî zêdetir girêdayî vê salê taybet yanî we çawa heştê adarê pêşwazî kir di heman wextê de yanî girêdayî heştê adarê çalakiyên ku we dan meşandin yan jî xebatên ku hatin meşandin çi bûn? Bi rastî jî weke jin îsal yanî em rastî heştê azarê hatin bi zehmetiyekî me me derbas kir. Ji ber ku yekemîn ev herêm herêman Bakur Rojhilatê Sûriyê bi giştî rastî êrîşên zêdetir li milî dewleta Tirk ve tên. Di heman wextê de rastî em bibîn sîstemê ku dûrpêçeyê ku rejîma Sûriyê li ser vê herêmê ferz kiriye hev zêdetir parê zêdetir her tim jin jî dikişînê. Ji ber vê yekê jî lê dîsa jî morala jin hîn xurt bîn. Di berî yanî berî. Berî niha bi çend yanî hîn çend rojan jî zaten du hevalên me hatin hedefgirtin. Ew hevalna jî her du ji di saziyên em bibîn gaziyan de kar dikirin ji ber ku van hevalna yên li hember sîstemên em bibîn DAIŞ'ê li hember sîstemên ku dixwestin vê herêmê dagir bikin şer kirin. Ji ber vê yekê jî hatin hedefgirtin. Di armanc û xwestekekî dijmin tê xuyakirin vê derber çavê me. Ew jî qirkirina îradeya jin e yanî hedefgirtina îradeya jin e yê ku ji bo azadiyê tekoşîn dikin. Ji ber vê yekê jî me îsal bi heştê azarê bi slogana Bi vîna jina azad em ê siyasetên qirkirin, dagirkerî, tecrîdê têk bibin. Ji ber vê yekê jî hewldanên me hebîn îsal di vê di bin vê sloganê de em yanî me çalakiyê xwe bi rêxistin kir. Ji ber vê yekê jî kar û xebatê ku me hatiye meşandin di di bin vê stratejiyê de û ê bidûme jî. Yanî rast e heştê adarê wek roj bi dawî bî lê ama ev çalakiyên me wê berdewamiya wê her tim hebe. Çalakiyên ku îsal hatine lidarxistin ji bo bi taybet heştê Azarê zaten her bajarekî destpêkê hatin xemlandin bi sloganên vê hemlê. Di heman demê de di hundir her gundekî di her navçeyekî de semîner û civînên rêzeçalakiyên hatin lidarxistin. Bi taybet ji bo danasîna vê rojê, weteya vê rojê weke jin mesajê ku em hîn zêdetir em nas bikin, em bidin dijminê xwe di heman demê de hîn zêdetir Em kûrbînekî li hûrbûnekê ser îdeolojiya rizgariya jin were meşandin di van semîneran û vê civînan de hate meşandin. Di heman demê de ji ber ku herî zêdetir em weke em bibîn hemû jinên ku di vê herêmê de jiyan dikin, em astengiyê zêde ji ber milî zihniyetê dikişîn. Ji ber vê yekê jî me hewl da em perwerdeyekî taybet ji bo hevalên mêr xweser were vekirin. Hevalên li jin li ser vê yanî em bibîn dersên ku werin dayîn werin meşandin. Yanî ev hemle wek sê rojan hate destpêkirin, komek ji hevalên xurt tevlî bîn. Dersên ku hatine dayîn di hundir vê hemlê de weteya heştî adarê, îdeolojiya rizgariya jin, sîstema cinsiyetperestiyê ku nehêlê ku ev wekheviya di nava civakê de were meşandin. Di heman demê de sîstema hevseroktiyê ji ber ku ev sîstema model yê ku şoreşa Rojavayê pê tê naskirin, taybet Di beşdarbûna jin di hemû warên jiyanê de û di hemû qadan de. Ji ber vê yekê jî ev perwerde yanî bi awekî yanî bi awayekî baş û serkeftî derbas bê, hevalên ku tevlî bîn yanî em bibîn hin erînî nirxandin. Di heman demê de çalakiyên yên cudatir hatin rêxistinkirin, serdana hêzên taybet ên ku parastina me dikin, hêjên asayîşên jin, gul û kulîk li ser wan hatin belavkirin û hatin ciyên tên xwestin dar jî hatin çandin. Di heman demê de weke plansaziyekê di kargehên ku hevalên jin tî de kar dikin ji ber ku ev bûyer bi taybet di hundir kargeha de hatî qewimandin weke bîranînekî sembolîk ji bo vê tiştê jî yanî ev kargeh jî hatin ziyaretkirin û bibîn weke gul û kulîk ji wan re hat weke diyarî hate qedimandin. Di heman demê de zaten yanî ev hemle hat berdewamkirin bi karnavalên û hazirtiyên jinan di hundir Hîlala Zêrîn de jî Ew jî hat meşandin. Di heman demê de dikarin bêjin roja meşê bi xwe bi meşekê girseyî bi tevlîbûna yanî bi sedan jin tevlî vê meşê bîn û ber vê xwe dan ber vê qadê mîtîngê. Yanî ev şahî jî bi coşekî mezin hat pîrozkirin. Ji ber vê yekê jî em hir weke em dibînin yanî Em em dikaribin binirxînin çalakiyên ku îsal dihatine meşandin yanî hinekî cudabûnekî wan hebî ji ber ku me xwest bi riya van çalakiyana em her berê xwe bidin em bibîn pir ciyan em bibîn pir saziyan cîhetên eleqedar bi bi taybet nav de hevalên jin de kar xebat didin didin meşandin û di heman demê de em hîn zêdetir weke ji ber ku ev hîn zêdetir êrîşên ku tê meşandin êrîşên em bibîn îdeolojîk in êrîşên dixwazin li ser fikr û felsefeyekî Êrîşî me bikin, dixwazin me weke em bibîn îdeolojiya jin, em bibîn rastiya heqîqeta jin, jin cewherê xwe derkefê, vê tiştê were ser me were meşandin. Li hemberî vê tê xwestin hîn zêdetir em perwerdeyê xwe hîn xurttir bikin di vê warî de. Yanî em dikarin bêjin yanî em çiqas çalakiyên ku em pê rabînin û jî em wê berdewamiya wê çalakî de jî bikin hemû giştî di bin konseptekî ne ji bo gihiştina civakekî azad û demokrasî û ekolojîk. Em hewl bidin vê ênê hîn zêdetir em pratîk bikin. Belê spas heval Rîhan. Heval Şêrîn em dixwazin taybet weke Hîlala Zêrîn di heştê Adarê ya îsal de we roleke çawa yan jî xebatên çawa di vê rojê de we kirin? Niha wek Tevgera Hîlala Zêrîn têdî ew berdewamiya hunera yê ku meriv dikare bêje Hunera dîrokekî kevn e yanî. Ê di xebata me yê îsal de wek Hîlala Zêrîn bêtir em di hindir. Yanî di vê salê de bi taybet yek ji bo piştgiriya hemla ji bo azadiya Rêber Apo û ji bo çareseriya doza Kurda yanî kar û xebat hinekî hat meşandin û heya ku heştê Azarê me li gor wê yanî li gor hemlê yan jî ji bo ku em jî para me di hemlê dem dema azadiya fîzîkî ya Rêber Apo de jî hebe li gor wê jî heya Hazirtiya heştê Adarê jî ji alî em bêjin strana de ji alî yanî koman de komên ku tevlî bîne di hemî em bêjin aliyan de di ser wê esasî me hewl da em kar û xebatê Hîlala Zêrîn bidim meşandin û zetî hat meşandin jî û hemî tiştên ku Em bêjin yan jî stranê ku li ser dikê hatine gotin an jî hatine em bêjin stranê hatine gotin piranî girêdayî şoreşa jinê ne, girêdayî hemlê ji bo Rêber Apo e, girêdayî em bêjin yanî jinê ye. Ew bi taybet ew me ev girt dest yanî kar û xebatekî belkî di salê de tê kirin ama di Di demê berî em bêjin heştê Adarê yanî bi lez ew kar tê kirin û hemî hevalên jin yê alî hunerî de em bêjin bi amûrên xwe li ser wê esasê perwerdê xwe perwerdê xwe jî dîtin û li gor wê jî tevlî qada heştê Adarê bîn. Wek hevalê jî gotî bi ji bo ku bêtir ev heştê Adarê hîn reng û rengekî cuda bidê em bi cil û bergê xwe wek Tevgera Hîlala Zêrîn tevlî Em bêjin navçeya bîn me bi bi êl def û bi bi def û meselen zirneyê xwe va em bêjin me pîrozbahiyekî bi gel re parve kir. Yani em meriv dikanî bêjî bi vî rengî weke Tevgera Hîlala Zêrîn heya heştê Adarê bi pîrozbahiyekî bi vî rengî hat çêkirin. Heval Rîhan we da xuyakirin ku Yanî heştê Adarê ya îsal hinek cudahiya wê hebû taybet di rewşa ku di rewşekî ku giştî herêma Bakur û Rojhilatî Sûriyê di êrîşekî re derbas dibe taybet li Şehba di nava rewşekî ewqas giran de lê hîne yanî ev îsrar hebû. Em dixwazin girêdayî vê yekê peyama jinan taybet di vê salê de çawa bû îsrar îdîayên ku derketine girêdayî vê rojê çi bûn? Rastî jî demê ku însan hin helwestê hevalên jin dibîne, ji ber ku her tim jin bi moral, bi em bibîn bi tesmîm, bi hên bi ezm, bi îrade li hember vê yanî vê rojê peyama xwe dan xuyakirin. Bi taybet weke yanî em dikarin bêjin beşdarbûna hevalên jin di bi taybet roja mîtîngê hev zêdetir ev coş zêdetir derket holê. Weke wek serhildanên jin hat xuyakirin bi sloganên xwe, bi sloganên ku bê serok jiyan nabe, bi jin jiyan azadî ê ku bûye felsefeyekî cîhanî hiro bibîn hemû aliyên cîhanê nav xwe de dihewîne û hemû jinên enternasyonel jî vê em ê vê sloganê ne tenê davêjin lê em xwaz dixwazin ku hîn xwe tî de kûr bikin û di vê rastiyê de hîn zêdetir Yanî rastiya wê nas bikin. Ji ber ku yanî ev jêdara ku ev slogan û ev felsefe jî derketiye li vê herêmê ye, li herêma Rojhilata Navîn e, li herêma ku tim di dîrokê de heta rojî îro rastî em bibîn êrîşan hatiye, rastî şer û pevçûnan hatiye. Herî dawî niha jî di vê qonaxê de em şerê cîhanê yê siyemîn dijîn. Ji ber vê yekê jî yanî ev tê xuyakirin ku sîstemên dinyayê ê hegeman dixwazin di vê di vê herêmê de em bibîn rol û misyona jin nemînê. Ji ber vê yekê jî êrîşên xwe zêdetir kirine. Li hember wê vê jinan zêdetir bi israr nêzîk bûn ku em ê li vê sîsteman valan derxînin, hebûna me wê hebe li her derkê hebe, em ê jin bi Em ê hin di aborî de hazir bin, em ê jinên siyaset hazir bin, em ê jinên di ragihandinê de hazir bin, jinên ku bi çand û hunera em hazir bikin. Ê bi her rengekî ku em jin tî de hebe wê hîn zêdetir rola jin were meşandin, were pêş. Ji ber vê yekê jî yanî em bibin serhildan û em bibin yanî em. Bi nav lê bikin weke serhildanekî têrê nake jî yanî weke bi taybet li tiştê ku li hatiye qewimandin li seranserî em ê bê tevlîbînên jin bi hezaran li seranserî Bakur Rojhilatê Sûriyê yanî ev tiştê xuyakirin bi taybet jinên Ereb yên ku niha hîn zêdetir şewq bîne ku hîne vê rêxistinê em bibîn di vê şoreşê de ciyê xwe bigirin bibin pêşengên vê şoreşê yanî ev xalên bibîn girîng in di heman demê de jî yanî Îro meselen em dibînin çalakiyên ku tên meşandin di hundir çiyayên azad de yanî ciyê ku însan bal bikişîne ser pêşengtiya hevalên jin yên ku li dijmin dixînin fe ev jî yanî li hember dijmin tu siyasetekî tu dimeşînê ji ber ji ber ku dijmin dixwaze te tune bike tu li hember wî tu siyasetekî tu berxwedanê û him jî tu siyasetê ku tu hember wî tu şer bike û ji bo ku tu berdewam bike û ji bo tu Hîn zêdetir tu tu bigihînî encamê xwe bi taybet yanî bi taybet em dibîn weke gelê Efrînê li vê derê em ji dijîn em hewl didin ku hîn hemû rojên me ku bibin roja serhildanê hemû rojên me bibin roja berxwedaniyê ji bo rizgarkirina hemû deverên dagirkerê bi serî de Efrîn û û ji bo azadiya Rêber Apo zaten heval Şêrîn jî daxuya kirin yanî ev hemleyê ku zaten seroketê derbazî qonaxekê nû dibe Ve ev hemle jî bi bi heştê azarê bi Newrozê re wê yanî hîn zêdetir em bibîn tevlîbûnekî hîn berfirehtir wê encamên hîn mezintir dest xwe vahînê. Belê heval Rîhan we da xuyakirin ku taybet ji bo jinên Efrînê hem li cihê koçberiyê di heman demê de li Efrîna dagirkirî jî jin her roj rastî hemû rêbazên qirkirinê tên. Dixwazin girêdayî vê yanî we ti xebat dan meşandin yan jî peyamên we Ji bo vê mijarê hebû yan tune bû di vê rojê de? Bi rastî jî yanî heyanî ku em tiştê ku em bêjin li her derkê em dibêjin heyanî ku dagirkerî di hundir Efrînê de heye wê ti carê rehetî û em bibîn aşitî û aramî li alên dagirkerî tune bê. Yan rastî jî yanî cihê êşê ye ku em ê rû li vê derê weke jin em şoreşan pîroz dikin, em serhildanan em çêdikin ji bo azadiyê lê ema jinên di hundir alanên dagirkerî de Yanî em ê bîn rewşên herî zehmet û herî xeter dijîn, bi taybet destdirêjî li ser wan tê kirin, dikevin hundir zîndana, yanî bê ku sûcekî wanî hebe, bê ku em bibîn ti kes yan jî ti sazî, ti dezgeh parastina mafê wan bikin, yanî zaten di milî ragihandinê de her tiştê yanî reşkirin û nayê xuyakirin. Ji ber vê yekê jî yanî êşa herî zêde em ji wê milî dikişînin ji ber ku yanî weke herêmekî Di bin herêmekî dagirkerî de yanî ji xwe re dihesibînin em bibîn dewleta Tirk û di hemû alan dagirkerî jî eynî tişt sîstem didê tê meşandin. Ji ber ku yanî belkê bi şeklekî dixwazin yanî tarîf bikin ku li cihên ku teror lê heye em şerê wan dikin lê terora herî mezin li derve alanan tê meşandin. Ji ber ku em bibîn tu saziyên resmî Ku parastina van jinan bikin tune ye. Yanî tu bixwaze nexwaze heger li ku derê dibe bila bibe, em ê bin haletin, em ê bin rewşên ew taybet derketin ku destdirêjî li ser jinan hat meşandin, li hemberî saziyên parastina nirxên jinan hene ku yanî parastina van nirxan û van jinan bikin. Lê di hundir Efrîn de mixabin heya niha yanî tişt ti em ê bî ti sazî tune ne tersî wê her tim êrîş, her tim destdirêjî, her tim tecawizkirin lê û her tiştek jî tê tewandin di bin navê kesekî nediyar yan jî em bibîn bê ku lêpirsîn were meşandin ev tişt tê meşandin lê em hewl didin demê pêş hîn zêdetir kar xebatê xwe ji bo hundir jinên hundir Efrînê de him çi rengê çalakiyê dibin çi em hewldanên me hebin ku em bi wan re yanî bidin bisînin û di heman demê de jî em dîsa dawiyê de em dîsa dibîn Yanî heyanî ku dagirkerî heye ev sîstemê dagirkeriyê di hundir Efrîn de were meşandin. Te hewldanê me tekoşîne ji bo rakirina dagirkeriyê. Heyanî ku bi sîstemên derve çi riya diplomasî dibe çi bi riya leşgerî dibe heyanî ku dagirkeriyê tune nebe em nikarin bêjin ku em weke jin em gihîştine azadiyê em gihîştine mafê xwe û sereke. Belê spas. Heval Şêrîn we jî da xuyakirin ku her kêliyekî ji bo jin an jî her rojek têkoşînekî li hemberî hemû rêbazên qirkirinê tê têkoşîneke mezin dide meşandin. Ji bo ku têkoşîna jinan ya dîrokî zindî bimîne divê çi were kirin? Ji bo ku ev têkoşîn zindî be lazim e her her jinekî weke ji xwe nû ve zindîkirin perwerdeyê xwe yên yên şexsî. Yanî ev ev yekser ku em bikaribin rojane tekoşînên ku belkî belkî em bêjin meselen pir bi xalên zirav dane em xalên zirav nayên meselen natê dîtin ama li beremberî van tiştine pêwîst e tekoşînên me hebin yanî. Ne tenê carna mesela em dibînin tekoşînên me ji bo tiştên ji bo tiştên mezin ama carna em tiştên zirav ji bîr dikin em ji bo wan wan tiştina tekoşîn nakin. Ê na pêwîst e ku mere ji tiştên biçûk de tekoşînê dest pê bike heya ku mere bigîne asta ku big armanca ku mirov dixwaze. Ji bo ku em meselen îro belkî sed jin derket ser dikê heştê adarê. Ew encama keda jinên ku rastî siyasetên ku neqebûlkirinê hatine. Siyasetên meselen em bêjin yan jî rastî kevneşopî hatine. Em bêjin ji ber ku di civaka me de bandorî Em bêjin mijarê kevneşopî pir heye. Meselen alî dîn de, alî alî meselen zêhniyetê em bêjin desthilatdar. Yanî ew bandore li ser civakê me heye. Ew bandorekî çawa dî meselen dibêjî ji te jin eyb e derkeve ser dikê strana bêjî, ji te jin eyb e derkeve govendê bike jin. Yanî bi hemû şêwazan ev heya Heya astekê mesela em bêjin jin nikarî derketa ser sehnê stran bigota, nikanî govend bigota. Meselen digotin îşte mafê wê nîne strana bêje, mafê wê nîne govendê bike. Jineke pêwîst e tenê li mal bimîne, zaroka bîne, zaroka mezin bike, tekoşîn neke, pirs neke, lêgerîn neke. Ê meselen dema ku tu pirs neke, tu lêgerîn neke, tu Ji bo xwe hewldanê neke tê çawa zindî bibe? Mesela em dibên civaka xwezayî yên jî em dibên dayika xwedawend. Dayika xwedawend ji bo ku xwe ji bo xwe û ji bo derdorê xwe hewldana lêgerînê dikir. Belkî pir pir carna xwedawend canê xwe meselen dida. Çimkî çima ji ber ku lêgerîn lêgerîna wê hebî. Meselen ji bo hebûna xwe her tim hewl dide ku nas bike, derdorê xwe nas bike, xwezayiyê nas bike, bi xwezayê re eleqedar be. Ew encama ku mayînde bimîne. Meselen Ev tişt dihişt ku di di rihê dayika Xwedawend bi belkî jî dîrokê 198 dîrokê de bi vî rengî dayika Xwedawend heta astekê xwe parastiye. Ê ji bo ku em jî weke em bêjin belkî em nikaribin weke dayika Xwedawend bigihînin wê astê ema em dikarin ji bo ku wê jî tekoşîn bikin. Na em carna em dibêjin Mesele azadiyê. Însanê ku bigîne asta azadiyê gerek tam ji bo azadiyê canê xwe jî bide. Mesela em nikarin derveyî hevalên ku li serê çiya em bêjin giştina asta azadiyê, giştina asta şehadetê bêjin jinên azad in yan jî hevalên azad in. Ji ber ku wan lêgerîna heqîqetê kirî, wan lêgerîna hebûna xwe kirî, wan lêgerîna ku bizanibin azadî çi ye, dervayî wê ew asta tekoşîna gihîştiye astekî herî bilind. Ser wê esasî jî dema ku em bixwazin bigihînin astekî bi vî rengî em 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 tekoşînê Di astekî herî bilind bikin pêwîst e em rojane ji bo xwe, ji bo xwe, ji bo derdorê xwe, ji bo xwezayê di lêgerîn û li hûrbînên kûr de bin. Yanî em bikaribin tiştê ku em bixwazin bikin jî em çawa teslîmiyetê qebûl nekin. Yanî em viya jî gerek zanibin. Em teslîmiyetê qebûl bikin demek em ê tune bibin. Gerek ji bo ku em bigihînin armanca xwe, ji bo ku armancekî rastî jî wek heval gotî meselen canan dibêje em canan dixwazin dagirkerî têk bibin. Dagirkerî em ê kengî têk bibin? Dema ku em li beremberî dagirkeriyê bisekinin û em bêjin em hene yanî em hene û tekoşîna me heya deqê dawiyê jî wê hebe û em dikarin bi hebûna xwe, bi biryara xwe, bi sekna xwe, bi coşên hemî jinan, bi yekîtiya jinên cîhanê em ê bikaribin li beremberî qirkirinê jî bisekinin û em beremberî tecrîdê jî bisekinin û li beremberî em bêjin qirkirinên fîzîkî û çandî jî bisekinin. Em dikarin van hemiyan bikin. Hevalê tiştek pir girîng got, di vê rewşê me yê zehmet de meselen me çawa birove kumê me çawa birove xwe dikirin. Di derfet nebî ku te dî demekî di. Em bêjin demekî yanî meselê rewşê dûrpêçkirinê, derfetên sûtemenî nîne. Meselen çûndin û hatinê navendê nebû. Meselen ciwanên me di mala de meselen biravê xwe dida meşandin. Yanî di mala de biraveyê xwe dikirin, stranê xwe digotin. Carê meselen li malekî çêdikirin weke meselen weke berê. Ê meselen ew bi xwe rihek e. Yanî ew rih hêj ku heştê adarê bi rengekî bi rengekî em bêjin hezkirin, tijî hezkirin derbas bibe. Ê meselen yanî dijmin çiqas me dûrpêş jî bike, çiqas derfetan ser me qut bike, çiqas êrîşî Rojava bike, bi çi siyasetê dibe bila bibe ema Dijmin baş jî dizane ku heya ku nefesekî jinê, rihekî jinê, cewherekî rast heye ew em bêjin serkeftin helbet ya me ye. Yanî serkeftin jî û azadiya Rêber Apo helbet wê misoger jî bibe. Belê spas heval Şêrîn eger mesajek we yê dawiyê jî hebe hûn bixwazibin tiştekî bêjin. Mesaja me yê dawiyê yanî ev sala yê pêşiyê me wek hemî salên ku derbas bûye, salên ku ji bo destpêkê ji bo Rêber Apo ev 25 sal in derbas bûye, derbasî 26 sal bûye. Em 26 qut nekin bê ku Rêber Apo di nav me de bê. Ev ev hêvî yanî belkî carna me re dibêjî hêvî ema asta hêvî em Me derbas kiriye ew tekoşîna me ye, tekoşîna me wek jin ji bo ku em rastî jî rêberê xwe di nav xwe de di demê xwe yê pêş de bibînin yanî û em hewl bidin xwe jî û hemî jinên derdorî xwe bi destê hev di bigirin bigînin asta ku ji bo azadiyê, ji bo hebûnê û ji bo xwebûnê jî Em bi hev re bilind bikin yanî ev dikarin ji bo sala ê pişê me demê pêş jî bibe armanca me. Belê spas heval Şêrîn. Heval Rîhan em bi mesaja we eger gotinek we ya dawiyê jî hebe em bernameyê xwe bi gotina we bi dawî bikin. Dibîn mesaja me wê ku bilindkirina asta tekoşînê hîn zêdetir ji bo ku gihîştina hemû armancên ku em ji bo wan tekoşîn dikin, ji bo azadiya Rêber Apo, ji bo azadiya jin di hemû cîhanê de dengê xwe bikin yek û bikin weke bibin bibîn semboleke jiyana azad di nava civakê de, di heman demê de ji bo avakirina jiyaneke azad û wekhev em hewl bidin bi vê rihî, bi rihên ku me ji şehîdan girtine, bi moralê ku me ji heştê azarê girtiye wê bibe yanî ev Yanî bibe xeta berxwedanê û xeta tekoşînê ji bo hemû em bibîn destdirêjiyê ku ser me tê meşandin û li hember dagirkeriyê hîn zêdetir em dengê xwe bilindtir bikin. Belê spas heval Rîhan. Belê guhdarvanên me bi vê awayî em gihîştin dawiya xeleke xwe bi me re bû berdevka Kongra Star a Kantona Efrîn û Şehba Heval Rîhan Elo em spasiya te dikin. Em jî we spas dikin. Belê spas. Her wiha berdevka Hîlala Zêrîn a Kantona Efrîn û Şehba Heval Şêrîn Reşîd em spasiya te jî dikin. Em jî spasiya we dikin û ji bo we jî serkeftin dixwazin. Belê spas. Belê guhdarvanên me heya xelekekê din bimînin di xêr û xweşiyê de dem baş.